Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji Allahê Rabbin Rabbi alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser Seyyidu serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî sahabiyên wî qudrî Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja selamu aleykum rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Bernama me ya niha em ê înşallah bi dest pirs û bersiva kin. Ê ku pirsê wan hebin bila kerem kin werin pirsê xwe bila bikin. Nivîsa me ya îro hedîsa Pêxember aleyhi selat we selama dibê le'net li wan pîrekaya go bi cilin lê belê a rût û tazî ne. Pêxember aleyhi selat we selam di hedîseke xwe de dibêje dibê du sinifê însana hene hêm wan nedîtiya. Ew ê piştî min re derkevin. Laneta Allah Teala li wa ye, ewana bêhna naçine cenetê û bêhna cenetê jî nakin, bêhna cenetê bi qonaxa 500 salî ye. Yanî van însana 500 salî dûrî cenetê ne heta cezayê xwe nebûrênin naçine cenetê. Yek jê divê qewmekê derkeve, di destê wan de tiştekî weke dûvê çêleka heye û di sikaka de, di kolana de wê pêl însana xin, zulm in, pêl xelkê xin. Yanî van Xulamokê va sultanê dewletê zalim ê layîqê demokrat û komunîst sosyalîst got hema yekî derket tiştek got dawa heqê xwe kir wê va esker û polîsê xwe musaletî ser serê wa kin û ya hema pêl waxin. Ev yek. Û got pîrek in wê derkevin a bi cil in kasiyatun ariyatun a bi cil in lê belê a rût û tazîn a. Di gava dimeşin wilo meyla xwe vir de wê de dikin û bala însana bala zilama dikişêne ser xwe û pora xwe li pişta serê xwe dikine gulok weka pişta devihê. Dibê evana laneta Allah Teala li wa ye. Deyîdî bê çawa ev pîreka ku bi cilê rût û tazî derkeve derva bê çawa lenet li wê ya eynî wilo gotiye lenet li deyûza jî ya. Deyûz jî naçê cenetê bêhna cenetê nake. Êdî sehabiya go deyûz kî ya? Ya Resûlê Allah Teala go deyûz êdî ew zilamê go li ser ehlê xwe li ser pîrekê xwe go nexeydê. Pê aciz nebe. Yanî va pîreka rot û tazî derdikevin bi zilama re heneka dikin, civatê dikin, direqisin, dikenin, zilam li wa dimêzênin û bi wa cilê rot û tazî derdikevin û zilam jî li wa dimêzênin û ne xema mêrê wê ye, ne xema bavê wê, ne xema birayê wê ye. Ha gotiye ew jî deyûz in. Ew jî dibine deyûz, deyûz jî bêhna cenetê nakin. Belê. Ka bila Binyamîn were. Merhaba ya Seyda. Merhaba ve sahlen. Em selamu aleyküm ne xweştir. Aleyküm esselam ser çava Seyda. Ser çavneş ehlen ve sehlen. Rahat selamet Seyda. Başın can sabi. Kerem kam. Pirsê te hebe. Fermi. Hacı Vazke li ser İsrail bibem ya. Beş. Va İsrail va qet yani em bê ülkek tune va İsrail ba ve erdê yani vê zulmê vê wê dike ya. Belê. Zanê kengî ev kafir Erê. wê hene helakê ev qewet wê ji destê wa derkeve û yê dev ji vê zulma xwe berdin. Kengî miletê ku ji xwe re dibê ez Musliman im, bû Musliman heqîqî, bû Musliman kengî vî miletê me ku ji xwe re dibê ez Musliman im, dev ji va partiyê xwe yê siyasiyê layîqê demokrat, dev ji va taxûtê xwe berdan, dev ji qanûnê kafira berdan û serokatiya kafira ser xwe rakirin û ji binê NATOyê derketin, ji binê Ewropa derketin. Musliman bûne Muslimanê weke Qur'anê, bûne Muslimanê ku xwe ji taxûta dûr kirin, bûne Muslimanê mucahîd, cîhad, ruhê cîhadê, şiûra cîhadê bi wan re çêbû, îlah heqîqî Allah ji xwe re kirine. Îlah û dev ji îlahtiya van taxûta berdan, ha hingî îdî otorîte, mezinatî wê ji destê kafira derkeve, hingî wê Îsraîl û Amerîka û Ewropa û Fileh û Yehûdî wê hingî kafir wê ser serê me wê dev ji vê zulmê biqerin. Lê wela heta ku em ev bin, em bi vî miqamî misilman bin, Dibê ez Musliman im lê diçe kafira dike serokê xwe. Dibê ez Musliman im û diçe qanûnê layiqliqê û demokrasiyê diecibîne. Dibê ez Musliman im û diçe partiyê siyasiyê layiqê demokrat dike serok û mezinê xwe. Dibê ez Musliman im û diçe fila û Yehûdiya dike serok û mezinê xwe. Dibê ez Musliman im û dikeve binê NATOyê de. Dibê ez Musliman im û kîtaba xwe nas nekiriye. Dibê ez Musliman im Rabbê xwe nas nekiriya. Ê heta ku em halo bin wê kafir jî Allah Teala va kafira Bi destê wan wê me ceza bike, wê ev zulma kafira wê ser serê me bê. A mesele ev e. Dudo dudo çar dike. Ê ku wele ka em dogrî nabin seyda. Eh, wele heta ku em xwe rast nebin em ê hali bin. Go yek bi mêvandarî Zamanê berê çûbû malekê mêvandarî, te dît berê xanî piçûk bûn, di hundir wa de tuwalet nebû. Ne weke xaniyê niha fereh mezin û tuwalet di hundir de. Goyê dî ev zilam nîvekî şêvê mêvanê wan tuwaleta wî tê. Wî dî sekî har li hewşê ya, sayê xwediyê malê jî li hewşê ya. Carê tuwalet li derve bûn, diçûne wa çol mola, ya tuwalet hebû yan nebû, wê çivana pişta dîwarekê, pişta sêncekê. Êdî sekî malê jî xwediyê malê jî hebû, ji tirsê wî sî newêrîbû derkeve. Ê tuwaleta wî jî hat, zor lê kir, lê teng bû, çi bikim, çawa bikim, çilo bikim, ê li wê meydanê bikê nabê. Rabû dergûşa zaroka malê, zaroka malê dergûşê de bû. Zarokî wayî dergûşê hebû, hema zarok ji dergûşê derxist û tuwaleta xwe dergûşê de kir û dîsa zarok danî dergûşê û wî pêça. Ê de tuwaleta zaroka û ya mezina tu bikê nekê ne wek heva. Serê sibehê paîdî hedana vî zarokî nayê, digirî, di nava teqinî ye yanî welhasil. Diya wî jî çû pê ve, çû dergûş vekir, halo mêzan got dergûş vekir çi ecêbê bibînê. Ez tuwaleta zarokê şîra got pep û kê li vê ecêbê. Got hê ecêbê halo min nedîtina. Û mêvan jî li wê dirê ye, dibînê. Got wela xwe min ê got heta ev sê wa îhar li ber derî bê tê gelek ecêbê halo tê bînê. Yani wê mêvanê we werin ji tirsa wî sey newêne hene tuwaletê ê mecbûr wê çi bikin wê dergûşa we de birîn. Êdî bi Xwedê heta got ev taxût Evan partiyê taxûtiyê laîq demokrat komunîst sosyalîst di nav me de bin. Heta ku serok û mezinê me hevalbendê kafira bin. Di binê natwa kafira de bin. Heta ku miletê me serê çar sala pênc sala herê van partiyê laîqê demokrat komunîst sosyalîst bike serok û mezinê xwe qanûnê kafira di nav me de carî bikin heta ku ev qanûnê kafira di nav me de bin em ê vê zulmê ecêbê hal û mestir jî em ê bibînin ev ê ne tiştek e. Wê hê mestirê wê ê serê me. Allah muhafaza ku em tobe nekin wê mestirê wê jî ê serê me. Lê ku em tobe bikin weke qomê Yûnis pêxember qomê Yûnis pêxember ewil îman nanîn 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 Allah Teala ezab ser wa de şiyan. Wextê ku dîtin ji dûr ve ewrê giran çê dibin wê bibê bahoz û firtûne û wê hene hilakê bi dest xwe re tewbe kirin. Tewbe kirin Allah Teala ezab ser wa vegerand wan xilas kir îman anîn. Ha ger em jî Tobe bikin wê Allah Teala inşallah me muhafaza bike me xilas bike lê wela guam nebin lê çi hate serê Sûrî çi hate serê Iraqê çi hate serê Lîbya çi hate serê Xezayê siba di siba dora me jî wê serê me jî. Yani em bê Seyda yani di Qur'anê Kerîm de ne belî merse örnek em bê kes li vî gawirî xi tiştekî wer neyazî ne were. Yaw tarîx, Quran tarîxê nabêjê. Mesela, ana ez ê xukî me. Ana ez ê nexweş im. Ez ê kengî rehet bim. Tu nikare bê heyveke dî, du rojî dî, sê rojî dî. Ez nikarim bêjim. Ev kuxka min dermanê wê çi ye? Dermanê wê filan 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 tişt e. Heta ez wa dermana neşixulînim ez rehet nabim. Ji kuxkê re çi zerar e, çi dibe sebebê kuxka min? Mesela ez xwe bidime sermayê, ez ava cemidî vexwim, welhasil tiştê ku kuxkê çêdikin heta ku ez wa tişta bikim ev kuxik ji min naçê û heta ez wa dermana nexwim ev kuxik ji min naçê. Kengî min ew derman xwarin û tiştê ku kuxikê çêdikin min xwe jê dûr kir ha hingî ev nexweşiya min wê ji min herê. Tarîx ne belî ye. Ew êdî ev jî weke wê. Kengî ev kafir zalim wê ser serê me rabin. Tarîx ne belî ye. Allah Teala dermanê wê daniye. Sunnetullah qanûnek çêkiriye. Gotiye kengî we ev qanûn anî cih we muslimana we dev ji tağûta dev ji kafira we berda we Allah tenê kire îlahê xwe. We îbadet ji min tenê re kir. We îbadet ji tağûta re we nekir. We xwe ji îbadetê tağûta dûr kir. We ez tenê kirime îlahê xwe. We tişta ku min gotî di Quranê de tev anî cih. We cîhad we kir. We li mêja xwe bi heqî we kir. La îlahe îllallaha xwe bi heqî we girt. Allahu ekbera xwe bi heqî we kir. Subhanallaha xwe bi heqî we kir. A hingî ez ê va kafira ser serê we rakim. Lê heta hûn va nêne cih ev kafir wê ser serê we bin û ev ji xwe di vê dinyayê de kafir wê Allah Teala me bi destê kafira ceza kê û îdî cezayê meztir dimênê roja qiyametê li axiretê. Eûzü billah. Tamam. Tamam şeva te baş Seyda. Xwedê Teala ji te razî bê Allah Teala xêra te qebûl ke ji bo va pirsê te. Erê. Birayê Ramazan xêratî. Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî, tu rehet î? Baş î, tu rehet î inşallah. Elhamdulillah, canê te sax. Xwedê bavê te be, Xwedê ji te razî be, bira tu sax be. Elhamdulillah. Hûn baş hûn rehet inşallah. Ka. Bavê te be, Xwedê ji te razî be. Elhamdulillah, çok şükür. Bira canê te sax be. Ê te sax. Ka moderator li vir bin xêra xwe mêvana bigirin. Bila mêvan werin. Ê tamam ez ê wan bigirim. Ev xêra xwe ama yeko yeko bi rastî werin hê çêtir e. Bila ew yek gotina xwe biqedênê. Ehmed. Ehmed çû. Xebera nekin. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Nasılsın Seyda Azra? Başım canım sağ olun başım hadi. Sabi te medet seyda Seyda. Tamam. Nasıl olsun? Tu halkı Mardini Seyda. Aa şeker boranê Xelîla ê ma. Ser çavê min ser Kerboran Xelîla li hêla torê ya nêzî Midyatê ya nêzî Hezexê ya. Ser çavê min Seyda Azra. Xwedê Teala te ser me de ser serê me de kêm neke Seyda. Allah Teala emrekî dirêj bidê me hemû hat xizmeta İslamê de. Allah Teala Aleyküm xizmeta İslamê de selam rahmetullahi emrekî ve berekatuhu dirêj Seyda. sıhhet û afiyet bidê me teva inşallah. Amin. Aleyküm selam Seyda. Seyda tu min re dua kî bike ya ez dawamlî nexweşim ya. Allah Teala şifayê ji te re bişêne. Allah Teala selametiyê ji te re bişêne. Allah Teala bê bê nexweşiya te êşa te ji te re bike kefaretê guneha. Allah Teala ê şafî te şîfa bike inşallah. Xwedê ji te re be Seyda. Rojekê pîrekek hate cem Pêxember aleyhissalatu vesselam. Belê Nexweşiya wê pîrekê ca newilo hişê wê diçûn yanî bêhiş diket xwe winda dikir. Bi kurmancî dibê bi edirê diket. Edroy dibû. Belê ez ono. Dibê wilo bayinmiş dibû. Belê ez ono. Pîrek hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resûlê Allah Teala got ka ji min re dua bike Allah Teala vê nexweşiyê ji min bibe. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi jê re got? Got heke tu bixwazê ez ê dua bikim got Allah Teala vê nexweşiyê ji te bibe. Te şîfa bike. Û got tu bixwazî jî li ser vê nexweşiya xwe sebir bike cennet ji te re heye. Tu li ser vê nexweşiya xwe sebir bike cennet. Ey maşallah. Got ya Resulê Allah Teala got tamam ez ê sebir bikim. Elbette nexweşiya wê ne dewamî bû. Car carikina bêhişt ket. Bele. Xwe winda dikir, hişê wê serê wê çû. Wê ya Resulê Allah Teala ez ê sebir bikim serê hişa xwe. Lê belê dua bika got di wê kêlîka nexweşiyê de wextê ku ez ser hişê xwe çûm, di wê kêlîkê de ez cilê xwe ser xwe navêjim. Malûm e hişê wê serê wê çû, êdî însanê ku ne ser hişê xwe bê cilê xwe jî ji xwe dike. Got ya Resulê Allah Teala dua bika got di wê kêlîka nexweşiya min got carna li min peyde bû ez cilê xwe ser xwe navêjim û bila ez ê ser nexweşiya xwe ez ê sebir bikim. Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re dua kir ji bo ku di wê kêlîka nexweşiyê de cilê xwe ser xwe nabêje. Ji vê hedîsê çi ders û îbret hene em ji xwe re îdî jê bigirin? Belê ez xilam. Naxwe gava nexweşiyek hate serê me jî em ê dua bikin. Ne guazê be ya Rebî wê nexweşiyê ji min neba. Weke wê pîrekê guazê ser nexweşiya xwe dewam bikim. Na. Em ê be ya Rebî min şîfa bike. De heger Allah Teala me şîfa kir, ji xwe me şîfa kir, qenc û baş. Heke me şîfa nekir jî, em wê pîrekê bêne bîra xwe gona xwe belkî Allah Teala qenciya me ji me re çêtir xwestiye bi wê nexweşiyê gunhê me efû dibin, xêrê me zêde dibin. Wê înşallah di meqamê wê de di bedêla wê de Allah Teala wê xêreke bêhed û hîsab bidê me, wê cenetê bidê me. Fêm bû. Ne got yanî êdî çiqa nexweşî li te çêbû, bê na wele bila ez rehet nebim, bila ez ê bi wê nexweşiyê bim. Belê Seyda Ne Zibran de. got min rehet neka. Bila ez ê bi wê nexweşiyê bim. Dê bê dua bike, bê ya min şîfa bike. Dê êdî heger Allah Teala şîfa ji te re xweş, xwe şîfaya Allah Teala ser sira ser çavan. Û heger Allah Teala şîfa neda te, nexweşî da te, dîsa ser sira ser çavan, em bawer bikin ku înşallah ev nexweşî belkî Xeyran. Xeyran me. Allah Teala. Az gulamê te temaşe diye var. Allah Teala got hinek ebdê xwe dixwaze bênê meqamekî bilind di xêrê de. Ev ebd bi îbadetê xwe dimêzênê nagihê wê derecê. Allah Teala dimêzêne ku ev ebdê he bi îbadetê xwe nagihê wê derecê. Ê Allah Teala jî dixwaze wî bêne wî meqamê bilind. Ê îbadetê wî tiştê ku ew dike bi xebata xwe têrê nake. Îdî Allah Teala çi dike? Nexweşî dike. Lê peyde dike û sebr ser nexweşiya xwe dike. Allah Teala sebrê didê de ser nexweşiyê. Û îdî bi wê nexweşiyê gunhê wî efû dibe, xêrê wî zêde dibe têne wê derecê. Allah Teala roja qiyametê însanê nexweş xêrê didê wa bêhed û hîsab. Ne weke xêra li mêjê, xêra rojiyê, xêra sedeqa filan. Xêrê wa sinirekî wa heye, sînorekî wê heye. Lê însanê nexweş got bela bi ser de şiyandî hal û bêhed û hîsab, bêhed û hîsab î de Allah Teala zanî. Xêra hengî didiyê de dibê ev însanê ku di dinyayê de nexweşî nehatiye serê wana xweziya xwe pê tênin dibê yaw dibê xwezî di dinyayê de hema wilo belakek nexweşîkek hatibane serê me jî deqene îro ev xêra ha bê hed û hîsab gihabane me jî. A. Îdî ji xwe re dua bike Allah Teala te şîfa bike êdî Allah Teala îdî bê çi xwest esil Rebbê me ya şikir bi her hal û karî de hemd ji Allah Teala re û şikir ji Allah Teala re. Ma ne wilo ye? Erê. Elhamdülillah. Mehvan fermo. Ramazan mehvana bigira. Mehvan li ber derî sekinîne. Yeko yeko bila were. Yeko yeko. Yeko yeko zoriya bêjin. Kerem ka. Seyda sila silav û hurmet Seyda. Kerem ka. Te çavê min anin wisanin. Ya Seyda pirsekê min ji te re heye ez weşana te pir meşgul nakim ez ji te re pirsekê bikim û dakevim xwarê Seyda. Kerem ka ser çava pirsa xwe ka. Ya Ser çavê te ser gula be Seyda. Seyda min cadê de bizinekî girt bizin. Sokakê de bizin dihat êvarê saet 11. Û min bizin girt cadê de bêxwedî û bêewg ma. Û min temamê mehelê jî li hawirdor pirsî û min ew kir. Ez çi bikim ji wî ba ciyê min jî tine goz xwe bikim. Ez ê çi bikim jê Seyda? Koçer dua de ve derbas dibin? Derbas nabin Seyda. Em li Batmanê ne. Em li Batmanê ne Seyda. Wala Batman koçer moçerê Batmanê hene vê mehela koçera. Nerê. Mehela koçera het. Ne Min ji mehela we re got koçera. Seyda. Min ji te ve re got min ew kir tev dibê neyê me ye û xwedî lê dernayê. Em çawa bikin jê Seyda? Û ciyê te yî got tu xwedî jî bikê nîna. Nîne Seyda. Tamam êdî te tiştekî wilo te dît. Tê bipirsê. Tê bigerê tê bipirsê. Te xweyî dît tê bidiyê de. Ha tu ne mecbûrî ra jiyê de. Tu dixwazê berda ev heywan karê bi serê xwe yanî herê belkî xweyî rast werê. Xweyî xwe nas bikê. Heywan zanibê herê mala xweyî xwe axleb yanî heywan mala xwe nas dikin. Yanî berda. Tu dixwazê wê berde tu ne mecbûrî bigirê. Û tu ne mecbûrî wê xwedî jî bikî. Tu dixwazî wê berda. Bila herê li hake leqayê xwediyê xwe bû hake leqa yekî dî hat. Lê got tu zanibê wê kevê destê hinek însanê xirab da wê li xweyî nepirsin tu bila destê te dibe. Êdî vê vê bizinê tu dixwazê bixwe piştî got te xweyî nedît. Tu dixwazê bixwe li xwe mesref bike ji te re ya. Lê kengî piştî got te xwar jî kengî te xweyî dît Xweyî lê pirsî, dît, carekê hûn li deverekê leqa ya du hatin û ya got wela filan beriya na bi heyvekê bizina min winda bûbû. Bizineke çilo bû yeke hal û halo bû. Ha wela tê bê wela ev bizin min dît. Ê ha kerem ka heqê wê. Ez ê heqê wê dime te. Û yan tu dixwazê bifiroşe. Helal e ne Herekê wê hilêne. Herekê wê hilêne bike dolar bike ûro bike zêr û hilêne te rojekê xweyî dît tê bidiyê de. Tê wa pereka bidiyê de. Û got Te xweyî nedît, ew pere ji te re helal in, ew bizin ji te re helal e, tu karî bixwî. Helal e ne wisa Seyda? Erê ne me got piştî vê pirsînê. Piştî va tişta. Ê Seyda mehela me hawirdor xirab e ne. Ez berdim têkeve 20 metre pêş verê wê wî rajinê. Wî rajinê ji xwe kes nizane. Ha got tu zanî wê kevê destê hinek kesê li xweyî napirs. Tin ê ana. Got tu bixwê jî siba du siba saleke dî deh salî dî deh salî dî xweyî lê derket tu mecbûrî bidiyê de. Yanî dimêne deyn stû te de. Weşan çû Seyda. Erê. Xwazê hilêne û bifroşe perekê wê hilêne. Heta xweyî bibînê. Ez bif Ê Seyda ez bifroşim û pereyî bidime camiyê çawa ye? Tu bidê camiyê jî siba du siba got xweyî derket tu mecbûrî wa pere li xweyî vegerênê. Ew îdî ew perê got te dane camiyê ew te weke perê te na ew ji kîsî xwe te bi xêra xwe te da. Tu nikarî ji wî xweyî re bêjê wela min perê te dane camiyê heqê te li min nîne. Na. Ew hingê min bê te perekê xwe te dan ka perekê min bide min. E, tamam Seyda. Ez spas dikim mala va şev baş dem baş bimîne xêr û xweşî silav hurmet ji bo temaşevanê te. Çavê min. Silav hurmet ji bo hemû temaşevanê te û şev baş. Xuda ji te razî be ser canê ji. Ciwanê Kobanî El Kurdî fermo. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda anha weça ayeta pêşê ku daket Îqra bîsmî rabbîke. Li ser pêxember aleyh selam daket we çaxê ne pirtûk destî pêxember de hebûn û pêxember jî tu zanî ummî bû û nizanî bixwanda. Yanî Xwedê Teala bi çi re bê bixwîne? Manî vê xwendinê çi ye yanî dikanî me re şîrove bikî bi xêra. Vêga belê baş e pirsa te zaf pirseke xweş bû. Ana xwendin ne lazim e île tu li kaxezekê mêzênî û tu bixwînî. Ana ez ê ji te re bêjim ez ê bê dekaydî wê gotina min bêjim. Yanî xwendina ezbere jî xwendina ezbere jî dikarê bêjî. Dema goyî dî Cebraîl got Bismillahirrahmanirrahim Îqra bismî rabbikellezî xeleq xeleqel însane min eleq Îqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem allemel însane ma lem ya'lem Ev çar ayet wextê ku jê re gotin pêxemberê ma ev gotin xwendin yanî bi dest xwe re êdî xwend karê bixwînê yanî xwendin ne lazimî ne kaxezê dibe xwendina ezber. Ez ê niha tiştekî ji te re bêjim, gotina min ez ê bê ka dubare bika. Ava tu wê gotina min tu dixwînî. Tekrar dikî. Fêmû? Selamu aleykum. Mesela Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Û maneke dinê, mesela şeklekî dinê jî. Ez ê bê bixwînim. Erê Allah Teala ayeta ewil ji pêxemberê xwe re dibêje. Lê ne ji wî tenê re dibêje, êdî ji me re jî dibêje. Heta qiyametê ji ummeta wî re dibê bixwînin ji xwe re. Bi navê Rabbê xwe bixwînin. Ayet erê xas ji bo wî ye. Lê hukmê wê am e. Erê wê kêlîkê ji wî re bû. Lê Quran emr û fermanê wê ne ji pêxember tenê re ne. Ji ummeta wî re. Mesela beya Muhammed emrê malbata xwe bike bilmêjê. Wa emr ehleke bis salat. Emrê malbata xwe bike bilmêjê. Ê ne ew tenê heta qiyametê em Musliman hemû divê ku em emrê malbata xwe bikin bilmêjê. Yanî emrê Quranê ji me hemû re derbas dibe. Allah Teala di şexsiyeta wî de ji me re jî dibêje dibê yanî bixwêne. Ayet ne li ser wî tenê ye li ser me jî ye. Yani dê bixwêne. Êdî divê ku em bixwênin. Lê belê kîjan xwendinê? Niha dinya naxwênê. Ev xwendina ku naçina 20 sala diçine mektebê dewletê dixwênin ew ne xwendina ku Allah Teala xwestiye. Ew xwendin feyde nake. Xwendina bi navê Allah Teala xwendina di bin kontrola İslamê de divê ku bixwên. Xwendina di bin ilmaniyê de layiqliqê demokrasiyê de feyda wê nîna. Ya te bikê textor jî, te bikê muhendis jî, te bikê çi jî tamam ew mekteb xwend tu bûyî textor. Lê belê di wê mektebê de te dikê textor lê te nakê însan. Tirsa Allah Teala te re çê nake. Allah te nadê naskirin. Qeyre tu dibê textorekî ku tu xelkê bixapênê, tu sixtekariyê bikê û tu bibê textorekî neyarê Allah Teala. Tamam tu kirî textor ama tu kirî textorekî kafir. Tu kirî textorekî zalim. Tu kirî textorekî sixtekar. Mesela dikê muhendis lê dikê muhendisekî hîlevan. Mesela berê kê dizî dikir? Berê kê dizî dikir? Wê herê bizinayekî, hêkayekî, tiştekî, baxçeyekî wê bidizê. Niha diz nema wê dizê pêşketî, dizê unîversîtelî, dizê xwendevan, dizê ku camîe xwendina. Îro li ser bilgisayarê, li ser kompîterê, li ser înternetê diziyê dikin. Ê nexwendevan bê, ku teknolojî nexwendibê, mekteb nexwendibê, nikarê wê diziyê bikê. Kevê hesabê te yê banqê de şirketa te perê wê tevî dibê. Te dixapênê bi yek mesajê e-mailekê ji te re dişênê, lînkekê ji te re dişênê bi bi bilgisayarê, bi teknolojiyê, bi înternetê perê te di banqê de hesabê te wê banqê virt û vala dike. Yani dizî vî zemanî tev dibûye diziya unîversîteya xwendevan. Yani ê bûne profesor xwendevan diziyê dikin. Ev diz ji ku dê derketin? Ji mekteba derketin. Tu xwendin ama ne xwendina bîsmî Rabbî ke mezid bê bi navê Rabbê xwe bixwîne. Xwendina bi navê layiqliqê û ilmaniyê dixwînin, di bin kontrola xeyrî îslamê de dixwînin. Loma ne ew xwendin feyde nake. Seyda mana xwe merî wanî fehm bike yanî îqra bîsmî rabbike yanî em mesela bêjin tu çawa yî ez jî pê te bêjim tu çawa yî yanî va navê xwe îqra ye. Yani xwendina ezbere. Zana tu Kur'anê ezbere tu nikarî bixwînî. Bêyî kaxezê. Erê Seyda. Ma pêxemberê me Kur'an nedixwend. Ew Kur'ana ku Cebraîl jê re tanî bi dest xwe re hifiz nedikir. Xeyra pêxemberê me di ser mêjê de Kur'an nedixwend. Heva mezin xwend. Ne di kaxezê de ezbere dixwend. Tamam Seyda, Xweda ji te razî be em Tamam. Mala te ava. Ka ev Kerîm. Seyda min merhaba ji te re. Merhaba, ehlen ve sehlen. Tu çawa ne ez benî tu baş î? Baş im, can saxî, Allah Teala ji te razî be. Xwedê Teala selametiya xêrê bide bedena te û zarokên te inşallah ya Rabbî. Allah Teala ji te razî be inşallah. Min got ez benî ez ê tişkî ji te bipirsim. Belê kerem kam. Nuhu mesele gelira min sadece ji heramiyê ye. Pera yek gelira wî ji heramiyê bû pera di mizgeftê xêr ji wî re heye yan tune? Malê heramiyê bê malê ku tev ji heramiyê were xêr jê nayê. Ji mizgeftê re helal e wan heram e ez benî. Ya tu karê bidê lê tu xêr ji te re nayê. Ana rast. Belê belê Xwedê Teala xêra te mezin bike inşallah. Amin. Yani ji bidê jî xêr ji te re nayê. Ez ji Edenê botkim ez benî. Ser çavê min hene û selam. Xwedê ji te Yani razî ez ê be. herim ez ê herim malê yekî bidizim, ez ê êm bidime feqîra. Xêr jê nayê. Xêr jê Ez ê nayê. herim qumarê, ez ê herim qumarê bilîzim, pera ji xelkê stênim qumarê ez ê herim bidime feqîra. Xêr jê nayê. Ez ê pera bi faîzê ji xelkê bistênim. Yani weke zanê weke çi ya. Ez benî li be. Vê dir Dewa Bu ka way bise bise zanê sedaqê. mesele weke çi ya. Deka hêdî Belê. zanê weke çi ya. Kerem ke. Ez ê niha vê dê qetênim. Belê. Dira gumlekê xwe ez ê vê dê qetênim. Ê ev der qetî ez ê çi kim? Îdî ez ê ji vê dirê qetekî dî jê kim li wê dê pîne kim. Ê heta te ew der pîne kir. Te derî dî xiraw Îdî tu vê dê diqetênî. Îdî ew der qeta. Îdî ka vê dirê biqetêna îdî wê dê pîne bika. Îdî te cilê yanî tu ji wî distênê bi heramî tu dê yekî dî bi kêr nayê yanî. Ez benî wey sedeqê xwe li di ber def'a belawo jî. Sedeqa ku ji malê helaliyê bê. Ne ne ji malê heram be. Defa belayê dikê. Na na ji malê heram xêr nayê. Yanî xwe nade ber belawo. No, bêtir belawê bi serê te de bênê. Xwe dest benî wê rojê. Wê xwediyê wî malî nifira bike, wê nifira bike û diayê mezlûmî qebûl in. Gava mezlûm dia bike, ê ku zulm nehatiye kirin, kafir e bike gumho zulmê wî kafirî bike, de ya Rabbî heqê min jê re nehêla, dia bike Allah Teala di navbera wî û diayê wî û Allah Teala de perde nîne. Tazîkî de ez benî bi tazîkî de misilmankî li wê dê qise dikir ez bi xwe jî li wê dê bîm ez jî min jî hinek xwendiye em ne wey te melane Xwedê Teala xêra te mezin bike înşallah. Min gotê seyda tişta wile dînê İslamê de tune goma tu melayî min got la melo me. Min dî got teşxul pê nîne tu hatî mücadelê min got ne wala ew me taziya vî misilmanî te qise dikir Min got ez zanim tişta wile tunîne ka aya te an hedîse eva tu li bêjî. Got ez zanim. Min got çawa tu zanî Xwedê ji te razî. Min got tişta wile nîne malê heram çi xêra wê hebe. Got belkî xêr jê re jê neyê lê xwe di ber def'a bela wey sedeqa. Min got malê heramê çawa xwe di ber def'a bela Xwedê ji te razî. Îca min got ez ê ji Seyda bipirsim. Na nabe defa bela. De Xwedê xêra te mezin bike inşallah. Xwedê selametiya xêrê bide te inşallah. Xwedê Teala ji te razî be. Allah ji te razî. Ne bila ser çavan. Amin. E de ka gelê moderatora hûn tiştekî hûn tiştekî nakin moderator no mêvana bibin û bênin. Mêvan bila werin. Kerem ka Hüseyin. Abla xêra we be gelê moderatora. Hoş geldin başkanım. E de bêje kerem ka. Kerem ka Hüseyin. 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 Hüseyin Mela Nelbra. Gazi vur. Hûn bi xêr hatine giş. Hûn çawan rehet in? Kerem kam. Kerem kam. Anis. Kî bira? Suwarî. Suwarî li wir e. Suwarî. Allah Allah. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawan e? Baş can sağ baş. Seyda te min nas kir? Wallah no. Seyda wê rojê te dê mişter goya min got min çar heb heywan qewl kirî ez ê ez bixwim nexwim. Hoca merhaba. Bisekinin la. Aa sen çabanı olsanım. Tamam. Kuro kabine bak hocam azad ke kapsen şorin asfnet kapsen no. Ka ma Seyda bana naylem bir. Sen çabı min anı olsanım. Tav çavê te nêş. Kerem ka İja kerem ka. te İja mîro ez îro min bir. Min du heb male şerjê kim bela kir. Min ne wala min ji xwe re pîlekî û cîgera rakir. Pîlekî teyî pîlê pêşiyê. Hêtek. Û Ay. mî yek jî bir pîr xeta şerjê kim bela kir û yek jî min bire esta şêmûz. İja mela ku rabû. Ê feqa, teyî ders rê feqa da. Te çima bira te çima bira Sultan Şeyh Musiya ne me gotibû nebe nav ziyareta. Na na me ne nav ziyaretê lo me yanî bi ber wê yan nêzîkî wê me wira me me pire da mêrî me şerjê kireqê xwe. Me nav me nav bi nav Yani nav ziyaretê şerjê nekir tu yanî و ne cî çû wê derê yani ew ciyê ew ciyê got nav Sultan Şeyh Mus dugureyên wê de weke ziyafeta çê dikin te nebire wir yani. Na na te dî ana cî çêkirî wira wek mîsa mîsala wek em bibêjî ku odak dirêj lo cê dardekirinê cê xweşik temîz dike heqê xwe me got heqê xwe got qey dewlet terafin dayê 400 milyon me dayê û Xwedê me wira bela kir me da mele jî min da feqa jî min rabû ji xwe re pîlek hêtek û û cîgerek kir mele got got yanî wela hema min çê fehm kir mele got tu nexwe baş e. Xwedê hey min min nexwar. Na na bixwe bixwe bixwe. Wala wala Te Seyda. negotiye ez tebî ez bela bikim. Wala Gava gava te got ez ê xwarinê çê bikim. erê. Te gotiya ez tebî bela bikim. Na wala ma tu miştana nego. Mele dibe mesela te dilê xwe gotî çi? Seyda min got wala min dilê xwe gotiye ez ê sedeqe ji bo Xwedê ji etrê derkevim law ez ê bela bikim xêra xwe sedeqe te sedeq ji bo Xwedê lo rûya Xwedê. Awala monî gotî ma rave ca Merhaba sabah. Seyda merhaba sir. Merhaba Merhaba ser merhaba. çavan olsun. Erê wala Seyda durum nî. Xwedê hêta min mala ne bixwim me nizanim ez çi bikim. No no bixwe bixwe. Ya Xwedê ji te razî be Seyda. Seyda Ma ya got ka te got çawa kime kir? mevlûd. Erê Ma got wala got kime mevlûd. Ma ê te ya wala me mevlûd. kesî min tune û me me Neda. nekir mevlûd. Min got Seyda min min bela kir min nekir mevlûd. Tedî min got ê bikî yemek ya kesî min tune bû. û Xwedê min min nekir mevlûd. Hema min her jî te re şerjê kir û min gund du gund bela kir. Ha tamam. İlla çavi Allah Teala kabul kir. Tamam ya anka xwe bigire. Belê. Neka ev mêvanê me dinê. Seyda çawa tu rahat e? Baş ya tamam baş. Selam aleyküm Seyda merhaba jwer. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka bila Ka hûn çawa hûn baş bisekin hûn çawa çawa ye. Baş ya ka beriya ta ê beriya te bila xeber bide. Seyda Xwedê ziyaret me çawa min kir? re. Kerem ka Hamdullah. Hamdullah biştexla. Seyda jiyana te çawa derbas bû tu baş inşallah. Baş e can sağ Xuda işte razı bî baş. Kerem ka pirsê da hebin pirsa xwe bike. Seyda pirsa min en son min pirse kiribû te te tiştek çêkir ya na? Çi? Teyî me got me niviştekê çêkê me got me qala tişna kir me behsa tişna kir. Te çêkir tiştek ya Behsa na? tiştekî nivişta nekiriye waz nivişta çê nakim. Wa. Min me behsa tiştekî nekiriye. Te tiştek ji min negotî min a te nas nakim ez te çi gotiye. Û behsa Erê, nivişta wê vê çawa? behsa nivişta vê min ez qet ye nivişta çê nakim û ji kesî re negotiye ez ê nivişta çêkim. La Xwedê seyda ez viya tirsiyam a ez yek aşayî tavîş min dilê xwe mûviya xebera bide. Erê, nivî Durma wî nerî. Ana hasil. Ka evê dinê de û te bi çi navê wî? Navekî xerîb e. Doç. Doç e bi çi? Kerem ka. Doç dengê wê girtî ye. E ka tu bêje Tuncay. Xalê Seyda dixwazim sewal keş te bikim. Kerem ka fermo. Ev ê ji te çavên gawir gawir Xristiyan. Ê. Hevalek me yê keçik e. Mere karî çawa zewicandinê çêkê? Yani ma gerek yani gerek bibe Müslüman yoksa ne Müslüman jî dibe çê dibe. Tamam. Ne baş. Ne guhdarî bikim. Seyda bi xêr hatin, Seydayê delal û bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te li ser te û civata te be. Seyda wela bi rastî ez ji vê cengo hatim, dilêm bi halê wî gelekî dişewite. Yanî ji dilê xwe yî pak û paqij dixwest ku sedeqakê bide lê heta ku nebire Siltan Şêmûs dilê wî rehet nebû û mala jê re gotiye nexwe xwezil bigotana wela tu bixwe ji te re heram e wilo jê re bigotana. Heq kiribû yanî. Hewqa we jê re got we got binê gava hûn ser jê kin bidine der û dora xwe feqîr û fuqara illem heta nebire ser ziyareta sebra wî nehat û dilê wî rehet nebû. Seyda tu galgale eyn peyva te xweş e Seyda min wenî qewl kiribû ha dilê min rehet nedibû wele xebera te ye. Keko meriv li va tişta bi rêk û pêk qewl dike, qayde û qurarê wê hene. Seyda hewqa ji we re go, go binêre gava tu bibe ser ziyaretê tê gelekî ew bike bikişîne. Yanî hinekî gava ku hûn dixwazin weke ku dibê wela mê çava çê mûçilka çêkin çava hûn derdixin. Yanî qoşqetandin bi miriv dimîne. Ê madem ke hûn dixwazin ku xêrekê ya jî tiştek hasil bibe qayde û qurarê wê hene, prensîbê wê hene. Seyda ji we re gotibû. Lê bi her hal dîsa Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te razî be Seyda. Wele me wer qewl kira ma nizanim. Min got bira dilê me rehet bibe yanî ez ez fehm dikim. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka müsaade bike em cevaba Tuncay bidin. Tuncay ka pirsa xwe dîsa Tamam, dubare kerem bike Tuncay. Pirsa min ez Pirsa car xwe dubare dibêjim. bike. Ez car dibêjim. Ka Nusret mîkrofonê xwe bigirin. Evê dinê mîkrofonê xwe bigirin. Tuncay pirsa xwe dubare bike. Keçika kavala min Hristiyan e ye. Ez dixwazim pêr bizewicim. Ez ê çawa pêr bizewicim? Yanî gerek ez çawa bikim? Gereklî ew bib Müslüman ne gereklî ew asinda ew ji Xwedê yeqîn dike ama dibe ez nizanim ka ez ê çawa bim Müslüman dibe gerek dilê min diwere ka ez ê çawa bim Müslüman. Asinda dixwaze ama dibe nizanim. Ama ez nizanim dixwaz vê ez te bipirsim. Yani dixwazim mir bizewicim ka ez ê çawa pêr bizewicim? Yani Müslümantî olarak. Min got kesekî got ne Yekî got ne musliman bê. Yekî got ne musliman bê kafir bê. Ma tu nizanî tê wî yanî riya muslimanetiyê tê çilo şanî kê. Ma ne tu musliman î. Tu nikarî yekî kafir da. Ez jêr ez jêr dibêjim ez jêr dibêjim. Yanî tu rêya îslamê şanî bikê. Ez jêr dibêm dibêzana naxwazim. Dibê ez dixwazim te biçim. Kotekî nîne. Em ê bêjin. Tamam. Bisekina. Ana zilamekî musliman. Karê bi pîreke fileh re yan yekî yehûdî ya ku xwedî kîtab bê. Tebî ne fileheke ku bûbê ateîst. Yehûdiyekî ku bûbê ateîst. Karê bi wê pîreka fileh re bizewicê lê belê. Kengî wê pêre bizewicî. Hema wilo dev qîzê Mislimana berdê. Ev zilam neçe qîzê Mislimana nezewicin û qîzê Mislimana wilo bimênin û hene be em ê filan re bizewicin ew wilo çênabe. Ev yek. Ya dua. Tê kengî karibê bi pîreke kafir re bizewicê. Di İslamê de divê ku yönetim û rêveberiya malê di destê mêr de bê. Heke tu zanibê mezinatî wê destê te de bê. Tê amirê pîrekê bê, tê mezinê malê bê, hingî dikarê wê pîreka kafir re bizewicî. Ev di du. Di İslamê de zarok welayeta wan ji bav re ya. Zarok tabi'ê bav in. Ê bav Misliman e, dê kafir e, ku ew bav zanibê ew zaro wê ji destê wî derkevin. Nikarê gotina İslamê jê re bêje, ji otorîta wî wê derkevin. Ev diya wan e kafir yê zarokê xwe weke xwe mezin bike. Ê çêdibe tu zaroke Misliman teslîmî meelmeke kafir bike ku wê bielmê kafirtiyê. Malûme zarok li ber diya xwe mezin dibin. Heke tu zanibê ku ew dê wan zarokê te fikrê xwe kafirtiyê nake serê wan. Cebê bavê wan Misliman e bila li gorî Mislimanetiyê mezin. Heke tu zanibê garantiya wilo hebê. Ka mîkrofonê xwe bigirin lo evê ku nû hatine mîkrofonê xwe bigirin. Erê. A bi wî miqamî ku pîrek bin emrê te de bê, zarok bin emrê te de bin, hingî tu karê bi wê pîreka kafir re ew ser filahtiya xwe. Mesela filah û yehûdî tenê dikarê bare bizewicî. Ê ku ne filah bê ne yehûdî bê tu nikarî bizewicî. Lê wadê ku tu zanibê ya vî zemanî ne pîreka filah, pîreka misliman îro di va dewlet ji bo ku dewletê me ne dewletê îslamê ne, qanûnê we eynî qanûnê kafiran e. Îro pîrek rehet rehet qanûna dewletê Heq didiyê de qanûna kufrê heq didiyê de ku mêrê xwe ji malê uzaklaştırmê bidiyê de û karê sevgiliyê xwe bênê mala mêrê xwe de û xwe bi jê bidê berdan û zaroka jê bistênê îro pîreka misliman tu nikarê mezinatiyê lê bikê pîreka filah hay hay tu nikarê mezinatiyê lê bikê çê nabê di şertê îro de Dibe ku zilamê Misliman xwe nêzîkî pîrekê filah û Yehûdiyan nekin ware nezewicin. Erê. Lewra ew zarok qet'iyen van gelek em nas dikin li va Ewropayê li Ewropayê çûne li Ewropayê çûne pîrekê ware zewicîne zarokê wa çêbûne û ew zarok pîrekê diya wan ji wan standiye bi qanûna Ewropa û zaroka wî Mislimanî li cem wê diya xwe ya kafir e û kafirtî mezin kiriye. Çê nabe tu pîreka filah re bizewicî. Bi vî şertî pê re nezewicî. Ma pîrek qele hene. Ma keçê Mislimana nînin ku tu herê keçê Mislimana re bizewicî û tu herê filah re bizewicî. Bo em mara hevdû çêke me çawa bikin? Ya me çê neka. Me got tê tu zanê got tê ev zarok wê bin kontrola te de bin. Erê. Garantiya wê heye ku ev pîrek wê zarokê xwe zaroka ji te nas tênê zarokê te ji te nas tênê. Ez ê jêr bêjim, ez ê jêr bêjim garantiyê bidimê. Qanûna dewletê li pişta wê ye wê wê karê di eynî ew kê di û divê ku pîreke pak û paqij bê. Ne pîrek axlebê pîreka Pîrekê kafira ji alî namûsê ve ne paqij in. Yanî bi her kesî re karin rabin rûn zinayê bikin. Divê tê pîreke filan e zewicê bi şertê ku zinayê neke, ne bi dizî ne eşkereyî ji mêrê xwe pê ve neçê kesî dî re ne rabê û ne nûrê. Çaxê çê dibin orê. Erê ev min gelek min gelek şert gotin ne ev şert tenê. Şertê zarokan jî. Erê min va fehm kir. Şertê got Şertê gotê karibê wa zarokan li gorî xwe mezin ke ne li gorî wê. Vaka çaxê tamam. Ha go ew bû karê dî hingî pê re bizewicî. Lê wekî dî çima tu naçe normal Me normal me karim ala. Müslüman bizewicî çima tu yeke kafir re dizewicî. Ana xwe bila keçê Müslüman wilo me ne newzewicandî. La wala kam çawa bik em ê min ere. Jê berda. Berda. Hake tê zanibê tê wê İslamê jê re bêjê ne ewil gerek tu İslamê zanibê. Yekî İslamê baş nizanibê wê çilo yekî dî Müslüman bikî. Ama kadê ji te pirsim. Mana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah çi ye? Yekî kafir e got bê Müslüman divê got vê kelîma şehadetê bênê. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Mana wê çi ye? Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah mizani bu. Tabii. Seyda merhaba ji te re. Nizanê ka hê tu ne bo Müslüman. Îdî te çilo xelkê kê Müslüman. Ne hê tu kelîma şehadetê mana wê tu nizanê. Ê çilo çêbê. Seyda. Tekî Tanrı yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. Abi muhima. Em vê ew bikin. Çi çi? Te got çi? Dibe Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. Ma ne ev anlamayı? Çima ma qey em bi Tirkî diştexilin tu bi Tirkî dibêjî. Ka kurmancî bêje. Te got Tanrı çima tu bê Tanrı? Erê dibe Xwedê dibe Xwedê kes tune ye û dibe Muhammed pêxemberê me ye. Ma ne orê ye? Na. Ev wala vê zanim. A rast jî ev e. Hêzena hêzena millet ne tu tenê milletê me ji 99 mana kelîma şehadetê nizanin. Dibe Müslümanın lê mana kelîma şehadetê nizanin. Û mefteha İslamê jî ev a. Mefteha cennetê jî la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yani û wê mefteyê jî nizanin. Ê ka çilo êdî çê dibê mezel milletê me hê kelîma şehadetê nizanê. Û ra dibê xwe ji alima xwe ji malaya bêhtir xwe zanetir dihesibîne bi malaya re mücadele dike. Ne ser te dibêjim. Ka tu bê seyda ka tu bê ji xêra te belkî gişk bialim. Lê ez ê ez ê êdî niha mana kelîma şehadetê ji te re bêjim. Ez ê hoş xwe re zanibê. Mana wê çi ya? Eşhedû ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe îqrar dikim kî go en la îlaha tu îlahekî heq ez qebûl nakim ez tu îlahekî qebûl nakim tu îlah nînim îllallah ji Allah pê ba. Ji Allah pê ba ez tu îlaha qebûl nakim. Ez Allah tenê ji xwe re bi îlahtî qebûl dikim. Îlahê min Allah tenê ya. Ji xêrî Allah veqa îlahê batil û sixte red dikim, înkar dikim ji bê la. Mana la yanî na. Ez qebûl nakim. Kurmancayê min nizanî Guhdarî bika. Guhdarî bika nebê nizanim. Niha min xilas nekiriye dibere neştexla. Wa eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Wa ez bawer dikim dîsa bi qelbê xwe û bi zimanê xwe dibêjim kî go Muhammed Resulê wî ye, pêxemberê wî ye. Yani tiştê ku Muhammed ji cem Allah Teala anîbê ez teba qebûl dikim, bawer dikim. Ha, îdî îlah mana wê çi ye? Ez me got ji Allah pê ve ez îlaha qebûl nakim. Mana la îlaha ez tu îlaha qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Îdî îlah mana wê çi ye? Haydî vê dê nizanin. Ne tu tenê. Gelek alim hene mana îlah nizanî çi ye. Ji Allah pê ve ez îlaha qebûl nakim îlah. Ka hêdî musade bika. Spayı kapatın. Spy kapatıldı efendim. Mana îlah çi ye? Îlah ew ê ku mo jê re taat û îbadet dike. Îlah ew ê ku ser serê mo qanûn û nîzama çê dike. Îlah ew ê ku hakimiyetê li mo dike. Îlah ew ê ku fermana emr û fermana li mo dike. Ê îro ji Allah pê ve îlah ne din hene nînin hene zehf in. Yani ji Allah pê ve ê ku qanûn û nîzama çê dikin ma nînin. Belê îro eva partiyê siyasî, serokê va dewleta, serokê va partiya bi layîqliqê, bi ilmaniyê, bi komünîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi demokrasiyê ma qanûna çê nakin. Mesela ew jî îlah in. Her wextî îlahna batil hebûne Allah Teala pêxembera dişênê dibê la ilahe illallah bêjin ji ware. Yani van îlahê batil red bikin dev ji îlahtiya filan kes û bêvan kes û berdin wan nekine îlahê xwe Allah tenê bikine îlahê xwe. Îro her partiyeke siyasî îlaheke, Rabbeke. Xwe dike îlah, xwe dike Rabb. İnsan wextê ku raya xwe didine wê partiyê wî dikine îlahê xwe dikine Rabbê xwe. Lewra wê partiyê dişêne meclisê divê hakimiyet egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet jî wekîla dirakê dişênê divê ji dêla millet bila qanûn û nîzama çêkê. Ev jî îlah in, divê ku em van îlaha red bikin, em înkar bikin. Heta tu xwe ji va partiyê siyasî tu xwe dûr nekê, la ilahe illallaha te çênabe. La ilahe illallaha te betal dibe. Û Muhammed Resulê wî ye. Seyda ez ez bawerim got li ser mesela Allah û îlah û Reb hinekî berfira ji cemaetê re vî tiştî veke û şîrove bike baş dibe Seyda. Belê Seyda. Eynî wilo yanî weke me gotî îlah mana ev a yani ê got teşrî muşerrî ê got qanûn û nîzama. Li ser serê min ho çêkê. Rab jî mana ê ku em xuliqandina me terbiyet dike, me rêveber dike, qanûn û nîzama ser serê me çêdike. Di her demê de Rab û îlah ê ku xwe kirine Rab ser serê însana xwe kirine îlah ser serê însana hebûne yanî taxût hebûne. Allah Teala jî pêxemberekî dişêne ku berê însana ji wa taxûta dûr bike û berê wa bide îbadetê Allah tenê. Tamam. Ka êdî em rê bidine Tekîn. Kenaka Tekîn.